Evar baş, Kurden Brumet û Kurden Anatolya navînên hêja. Ji navenda Pkan-Tv ve giştikan silav dikin ku bi xêr hatin bernama Pkan-Tv. Îro 19 Avrîlê 2026 roja yekşemê, yani roja pazarê ye. Pkan-Tv jî îro bi bernamek din bi wera ye. Mêvanê Pkan-Tv îro vekîlê me nû di Parlamentoya Danîmarkada cî girtiye. Her wiha sal tenê esinde wek Kurd wî cî girt. Mêvanê me birêz Ibrahim Benli ye. û îro ez û hevalê min birêz Ahmet Gezer em ê bi hev re vê bernameyê di berdewam bikin. û berê ku bi dest pê bikin, mesajên hevalê min ê Ehmedî taybet hene. Kerem ke. Spas careke din û bi xêr hatin bernama Pkan-Tv. Erê berek em dest pê bikin, mesajek me heye em dixwazin vê bêjin. Wek hûn jî dizanin çarşemba derbas bû, cejna pîroz, cejna çarşemba sir bû. Gelê me êzidî di çarşemba seyemîn a Nîsanê da cejna çarşemba sir pîroz dikin. Civaka êzidî wejna çarşemba sir a serê Nîsanê wek roja afrandin yani çebûna dünyayê qebûl dike û wek sembola destpêka biharê û xêr bereketê dibîne. Em jî wek Pkan û Pkan-Tv cejna çarşemba sir li gelê me êzidî pîroz dikin. Ya didiyo wek me em her carê dibêjin ji we daxwaz roja dikin bernama Pkan-Tv parva bikin û bibin kanala me Pkan-Tv ya YouTube'ê. Ya dawî jî ez dixwazim ji kesê ku li me meze dike û temaşa dike em ê pirsê xwe ji birêz mêvanê xwe hêja vekîlê me Danîmarka bipirsin ji Ibrahim Benli. Lê hûn jî dikarin bi pirsên xwe binivîsînin û ji me re yazmişkin. Em ê ji vekîlê xwe ra bipirsin. Bi vê şeklê hûn jî dikarin tevlî bibin. Eger vekîlê me hazir e em ji rejî rica dikin ma bîne ser ekranê. Berê birêz İbrahim tu bi xêr hatî bernama me. Em wek Pkan-Tv dixwazin te carekî din jî pîroz bikin ji bo serkeftina te. Hevalên dengê we nê min biborin. Niha te? Dengê min tê î bo? Dengê we temel nê min. Na. Ve gotiye ez ser YouTube'ê jî ev kim? Erê dikarin ser YouTube'ê jî vekî em erê. Em dikarin berdewam bikin heta Ya jî Ama dengê min tê ve rast e. Erê dengê te tê ama dengê me ne te. Deqek min sabir bikin. Bi heval vahît re jî nimsa no dengê ne? Carkê derkeve tekrar têkeve. Carkedin têkeve. Na dengê virê jî ev kim jî eko bike em çawa bikin. Tu evkê digûta de. Tu pevê dikevî. Temaşevanan hêja û dibînin pirsgirêka deng heye îbo dengê me nare birêz îbo derket yê dengê xwe ku çêkirşin da yê vegere heta ku vegere em dixwazin derbarê Parlamentoya Danîmarkada û Meclisa Danîmarkada hinek agahî bidin wek hûn dizanin muhat ber vê li Danîmarka hilbijartin yani seçim çebû di seçimê da dew du partî ketin meclîsê hîn hikûmeta nû hîn çenewî ji bo hikûmet çebûne Partiya Sosyal Demokrat ew girt em çi bêjin îcazet girt ku hikûmetê çêke lê hîn li ber xwe dide ku bi çend partiya ve koalîsyonekê bikin hîn negeştine tu encama. Berekî îbû were ez dixwazim hinek derbarê Danîmarka da agahî bidin ji ber ji Danîmarka me ez hinekî û qenew dere ji nav siyasetê de bûm. Li Danîmarka 107 milletvekîlî heye. Ji bo 107 milletvekîlî
ددی جفه انا فی آداکا لدانیمارکایە ددی جی لجگرون لنه توای ها سر هفته نه پارلمنتر مجلس دانیمارکا ایبو دنگی مته دنیا باش دیوال سپاس باشا جارا قدب خیراتی و سپاس هنک امتناتی من تنگ دربار دانمارکا دا آگاهی دان میوان مجی لما مست کنه مگو هنجی تکارن پرسن خا ج وکیل ما بپرسن از تو زایره تهاور کرم کش سپاس هەوڵ ئەحمەد ئەژی دیسات خوازم بێم تو بخێراتی برێز ئیبراهیم و ئەمە پێکان تێویژی دخوازن تێجارێک دیم پیرۆز بکەن ji بۆ سەرکەوتنا te û pêşketina te taybet wan bi rastî jî kêfxweşin û serbilind Kurdik di nav Parlamentoya Danîmarka da cî girtiye. Ez dixwazim ji te bipirsim tu bixwe yani hêstekî te çawa ye ev ji bo vê serkeftinê û te hem wek yani em bêjin wek İbrahim te hêsên te hene tahmîna min hem jî tu gelek Kurd jî temsîl dikî ev tişt ji bo te tê çi manayê ez zanim hîn pir zaman jî neçiye belkî heftek didina hîn te ew çi qezenc kiriye ev yani ev serkeftin ama heta niha jî yani tu çawa hês dikî dikarî pişkê ji me bêjî yani spas برای هر تشکی دست خازم تماشاوانین هیجا تماشاوانین پکان تیوی اندام پکان تیوی از گیا سلاف بکن دنگی مو باشته راسته بله پرنده سپاس بوی دعوتا و ازی وک کردن آناتولیا ناوین سربلندم کی جارا belki ne jara yekemine Kurdek de helbijartin ama ejî Kurdekim Kurdek Anatolya navîn ez destpêkê de dixwazim bêjim hin kesê dengê xwe dan min him jî kesêk xwastin dengê xwe bimidin muqabil wana ji bo nasnameya Danîmarkayê nebû wana nikarin dengê xwe bimidin ji wana gyor ez spas dikim her demê ez wê tînim ziman ez dibêm qezencekirina min yani hilbijartina min ne tiştek şahsî ye yani ew qezencek bû gelê me ye gelê Kurd her parça çar parçeyê Kurdistanê ama birastî ez jî serbilindim ki wek Kurdek Anatolya navîn ez bibim dengê Kurdan giyo zaten çar dem mira röportaj kirin ji me ewanî ziman bûy min siyaset tiştek pir rojanî ye yani nek tek Danîmarkayê ji destpêkê de heta na li Ankarê de heta vir de ez her daîm di nav siyasetê de bûm ji bo parlamentoyê jî me 10 sal xebat kir yani cara yekemîn sala 2006 ez namzed bûm ji 10 sala şiva xevna me bû rast ji wî alî de jî ez kêfxweşim yani wek heva zayret anî ziman înê pir ecer e yani em çûn salona parlamentoyê car du caran rûniştin civînên pir qut hatin çêkirin yani wek formalîte çend civînên fermî hebûn hîske pir giring e yani zaten ciya parlamentoya Danîmarka şatoye şatoye qiral e cîkî pir mezin e bêguman cîkî jî pir hêz e yani her qanûnen li civanê bandora xwe dikin tu wê cî da çêdibin ez jî pir kêfxweşim ki ev sed heftê na kes hêne parlamentoya Danîmarkayê ez jî yekî wan im İbo ez dixwazim ve bipirsim erê cîkî taybet e min jî dî yani heftê wek du civîn kirine ew bûn info bûn ne info bûn ez bîm erê wek Kurdekî Anatolya navîn te ber wê jî gotiye ama dixwazim bipirsin wextê we dest bi siyasete kir motivasyona we çi bû ne cara yekemîn ez tevlê bernama pêqana dibim bervê manî ziman ez Kurdê Anatolya navî me zozane kir bûme yani yayle mezin bûme yayle da jî pir cara gudariyê çêrokek kal pîra xwe kiriye malê ez dixwazim çêrokê bi dest pê bikim demak ez ser tifkirim ez dibêjim eleqaya min siyasetê ku de li dest pê kir ez dibêm eleqaya min siyasetê heta zarokbûniyê tere demam li zozana bûn galê me ji min re çêrokek qal dikir galê min navê xwe pil bû me dîrek vê digo pilê me nedigo kalim pilê min şivane pêz bû ema demekî ew şivane yoz bî
Yani hevalek nizanîn ez bêjim pez tu dikarî şivanê pez be ama demak tu bî şivanê yoza tu şivanekî pir tecrübeyî. Mîroj bavê hepins kir mû yoz çend pezin, yozek nêzik 25 pezin. Kalê min pil li demekî li gundê Yamaxê. Gundek Tirk e orada Kurdî jî jiyan dikine. Li wê demê kalê min li wêrê şivan in. Heta ağayê wî xwediyê yoz jî navê wî jî vê gotina Qazık Osman. Qazık Osman ağayekî pirî ewk e yani hêz e dewlemendî ama pir jî ewk e bizext e yani. Demekî kalê min ji pestîne ciyê wî xanima axa xanima Qazık Osman kalê min re tu wê rawa here xey hûn e xey ji pez re hûn tu zanin xey mezin e mecbûr wê hûr bikin. Kalê min wir tu bê ez hezer ji yoz hatim ez westî me va ne tiştek ez bikim yani ne göreva min in. Li wê demê Qazık Osman çıkışa kalî bin tu de. Yani tu bê tu kar ji dev berdî. Dema kar ji dev ber tu de Qazık Osman kalê min re tu bê berê mesela demek tu bî şivana yozê axa ji te re taqime kinc jî çêdike işte şalê xey ye ewkê xey hene. Qazık Osman tu bê tu mecbûrî şalê xey jî bêxî yani ew kincê cilê medan te tu li pê xecî bilî yani te ji kar derketî em ê din nikarin. Kalê min jî bêguman ew dixwaze vegere mala xwe ama bêcil çawa bigere mala xwe ew tu pê heta şev reş bû şev dertê rê kirasê xwe pişte şalê bin da ew tê zozana me yaylê tu bên yayla Mehmeda. Demak va çêroka min bîst ez tabî pir hêrs ketim li wî axê Qazık Osman yani mû te kalê min va neheqîkiriyê zarakotî diya min tifkirî ama demak ez bûm ji van heşê min teskê pêş ta çûn min fam kir esinde pirsgiriya mezin ne Qazık Osman e. Ew sîstemek neheqî ye. Tu vê sîstema neheqî da kalê min pir zextiye, pir zehmet kişandiye. Ji bo wê yani ez dikarim bêjim siyaset belkî 15 sala 20 sala ber vê min dest pê kiriye ama hevala Ahmet te pirse motivasyona me heta bi derê tere. Yani demak ez Qazık Osman hêrs ketim di wê demê de neheqî kete rojava min. Ji wê demê de heta niha yani ez bawerim heval jî wîm tî bînin ez her dêm dema neheqî çê dibe ez dij neheqî disekinim. Boy Kurda jî wîn e, boy feqîra jî wîn e, boy kesek neheqî didîm jî wîn e. Wî alî da vexwedan berdewam e yani li vê demê jî. Berê spas ji bo vekirina te. Niha mesela ez merak dikim me carek din bername bi te û hevalên din re çêkirî bû siyasetmenderê Danîmarka bûn namzet bûn yani endam bûn adayê yani parlamento bûn. Mesela ama wekû tenê te ev serkeftin çêkir yani gor dîtina te ev heşt bawerim heşt kes hebûn. Çima yani acaba tu sedemik û çima tu pêşketî ev jî nebûn heye û yani analîzê te jî alî da çi ye? Yani sedema yekemîn ev sîstema hilbijartina partiyê min e. Ez dixwazim wê ji we re jev bikim ber vê ez bêjim yani hilbijartina min wek şahsî hilbijartinek baş bû. Di vê heremê de herema ez hatim hilbijartin tu bên derdorê Kopenhagê partiya min nêzik sedî du pêş da ket. Yani hemû herema derdorê Kopenhagê em pêş da ketin wek partî. Wek şahsî jî min nêzik 2740 deng girt. Bêguman wek tiştînî ziman kesên din Kurd jî hebûn. Mesela Taner hebû ber vê tevlê me bername bû heval fetî hebû wana jî dengê girtin. Yani demak ew nabûn mecbûr dengê Kurd tenê belav jî dibin. Ji wî alî de ez kêfxweşim yani ez memnûnim partiya min jî memnûn e pêşteketina me hemû heremê.
sistema partiya min gor partiya din cuda dimeşe. Partiya yine listesine tibin lista partiye mühime. Partiye dici tibin çarşaf sistemi. Yani dema ke denge zêde girtin ew te hilbijartin. Partiye me da Bere. listede ki yekemine ew te hilbijartin. Zaten destpêkê da me tizanî bû ez di lîstede yekemîn bûm. Eger partiya min di vê heremê da yek were hilbijartin ew ez bûm. Yani ez dengek bigirim jî ezim, ez hezar dengî bigirim jî ezim. Ji wî alî da sîstema me alî dimeşe. Peki tu çava ketî sıraya kemin ev hilbijartinik de hundurê partiye da çêdibe ne? Nizam Rast e. resmî venge yani husaye. Ere li virê jî wenge birê jî wenge. Partiya me dema kongre çê bibe, her salê kongre çê dibe, ber kongre ser mail endamê partiya ra linkek tere. Hena pû linkî dengê xetidin namzetê xekişandin hilbijartinê. Ez işte wek min gotî sala 2006 vir da ez her dem pêşniyar dikim. Di wê demê da jî işte gorê dengek me heynanî kongre da lîstek çêdibe. Divê ki di vê heremê da Ibrahim biqas deng baş girtine ew di lîstê yekemîn be va duyemîn be. Partiye da me pir xebat kiriye ama xebata pirê mezin mi tev parlamenterek me kir. Navê wî Şahan Şonegoyê. Yani aslında ketina min sîyasetê wê demê mesela Kurdî dest pê kir. Sala 2004 da ez tev endamek me Parlamentoya Avrupayê hebû Nikolay Willumsen hevalên Danîmarkayê baş dizanin wî. Em pîva wek delegasyona em çûn Newroza Amedê sala 2004 em wexta vegerînê Nikolay got. Em dixwazin em her demê Kurdara tev hevin demak zek ser Kurda çê dibin dema pirsgirî dibin. Ama em dixwazin endamê me namzetek me hebe ew jî Kurd be. Got em dixwazin tu pêkevî. Ji wê demê de heta dema niha me tev Nikolay adê jî hevalek me dê heye Şahan Şonego. Di hundirê partiyê me de grûpeke em dibin grûpe Solidarîtê Kurdistan yani Piştgiriya Kurdistanê. Ez şu an hem her heremê Danîmarkayê me çûye axaftin kiriye ser Piştgiriya Kurd. Dema em terin şûbê partiyê me de axaftin dikin virê bêguman em hatin baş nas kirin. Yani sebeba ki ez hilbijartina pêşengî da ber kongre çê dibin wê demê min pir deng girtin. Yani hemû Danîmarkayê kesê Kurdî jî kesê Danîmarkayê jî pir deng dana min. Ez bî alî ketim ciyê yekemîn. Em ji ve temaşewan û kesek li me mezet dike. Ama me dengê te ne? Dengê min ne? Te wê Ez hevel bizim tu dibizî ez nabizim. O zaman dakikî ez YouTube'e de car kim dengê Ahmet ciwara min dakikî hevala. Tamam. Hatta tu dengê xeber Car dikî car ez sistema da problem çê dibe. Ber wê jî me tecrübe kir. hatta tu evkê xeçe Hevala Ahmet dikî dakikî. yani mû kes hetînê dengkim kes ma boş nere. Dakikî hevala. Ya jî heval zahîre tu pirskiriya bipirse heta demak me çareser kir. Dibe? tamam. Em devam bikin. Niha mesela Haval Ahmetçi yani destpêka bername da piçkî bahsa rewşa Danîmarka sistem û partiya Danîmarka kir. Gor ku me fêm kirî niha hîn hikûmeta Danîmarka ava nebiye. Dibêjin mizakere hene niha. û kesî tam li hev nekiriye yani tu koalisyon jî çênebûne. Mesela pêşeroj niha çawa xuya dike yani em zanin aliyê çep hene, aliyê rast hene û heta niha wekû li Avrupa piçkî aliyê rast sankî girantir yani quvvettir dibûn. Acaba guhartinekê dest pê kiriye û niha çawa xuya dike partiya te nêzîkbûna partiyê din çawa ye û şansê ku hûn bibin hikûmet çawa ne? Rast. Ere biz sarê adarê dema hilbijartin qediya tiştek derke dole ew bû ne çep ne rast not namzet heye. Dema Danîmarka tu hikûmet darxî mecbûrî kî
nod namzet paş pişta başbakan daste, paş pişta serok daste. Na encama derketi ole ev ki ne partiye çep ne partiye rast nod kesene ji bo ve vekt anî ziman müzakere berdewam dikin. Partiya Sosyal Demokrat na vezîrê niha jî serok vezîrê niha jî zaten Partiya Sosyal Demokrat em mêdefqa eksin. Partiya wana pişûva ket. Evna nêzik heşt namzetê hene. Partiya Sosyalîst Halk Partisi, Partiya Taner, wana 20 kesin, partiya me dew yek endamin, partiya emçûk hene. Niha enexdar di dest yekî de navê wî Laşlêgê qesmiştin. Ew partiyek em bêjin terketibên orta yolcu partiyek di ortê de navê wana Modeqa dane. Ez bawerim Swêriye jî partiyek hûn heye navê Modeqa dane. Ewna jalî mafê insana da Moderat bir gelekî rastın ne zêde ortaya ne her le. Vana yani jalî politika aborî da vana jî rastin yani liberalin, ultra liberalin ama jalî mafên sosyal mafên navnetevî da pirastî ew kin yani human difkirin yani insanî difkirin. Wî dew çar namzata wî hene ew niha dixwaze hêzê xwe bilind bike car car dibe ez herim bi rast ra koalîsyon bikim car car tê ez bi wera bikim. Dema dawî heftê dawî wî xwast partiyê rastker tevlî koalîsyona bibin. Ama wana jî di nav wana de jî nekokî pirin yani piskirî zêde ne. Ez bawerim vê heftê berme ew vegere koalîsyona çep çapker. Partiya me ez bawer nakim tev hikûmetê cî bigire ama em ji derda wek destek bidin koalîsyonê çünkü demak em destek nedin ew nod kes nod namzet tev nagê. Evet bêjin ku pasîv destekçi yani bê wan jî çenabe ama Ere merit karê dolaylı jî siyaseta xwe bîna yani ava bike ne? rast ere Hı. me panara gotiye demak partiya Înirlistin destek bide koalîsyona Sosyal Demokrat Sosyalîst Halk Partisi ayan Modeqa dane em dibêjin sînorê me sor hene yani em dibêjin vat Evet. tiştana hûn mecbûrî qerentî bikin em wê demê destek bidin demak hûn destek nedin jî ya demak vat tiştana jî hûn pêş da nêxin em destekê xeşûva bikişînin înke hikûmet zaten belav dibe. Ev partiya Modeqat yani ew rast ker ewna tabii partiya me ve alî siyasî de ne hem fikirin ew ji car car we tîne ziman ama ez bawerim ew Danîmarkayê şoreke dibe ew helkiştê darek dirêj nav ji wê darê dakeve ez bawerim vê heftê dakeve baweriya min ew e kî tundirê du sê hefte da hikûmet were daxistin. Lê serkeftin em dengê te bicar binêne denemişkin Ahmet Brezê Ahmet. Arê dengê min tê bû. Nabe daxekî ez vir da jevkim na bêje. Ez da telefon dedim. Dengê min tê. Bêje Yani bi dîtina we rola dengên Kurdên ku li Danîmarka ku dibûyî parlamenter çi bû tu karî hinekî vê ew bikî şîrove bikî? Belê. Bêguman yani ez wek xe dîtina min wek siyasetmedar ez endamek vê civakê min civakê Kurd im wek hûn jî dizanin hevalên Danîmarka jî dizanin 25 salin jiyan dikim li Danîmarka her dem ez nav rêxistinê de bûm yani li Enqereyê min rojnamevanî xwandibû demak hatina min de heta niha her daîmê saziyê Kurdî da ji aliyê çapemeniyê pir kiriye wê alî de min destek pir daye pir cara çalakî dibin ya jî şev çê dibin pir cara mîkrofon dest min da jî ji wê alî de gelê me min baş nas dike ewna dizanin demak ez qalê mafê Kurda dikim ew ji dil da ez dibêjim yani nek wek siyaset ya jî sembolîk dibêjim. Wê alî de bêguman kesek baweriya xwe me hebû dengê xwe jî dan min boî min xebat jî kirin hena aşkerê kir hena derdora
yani taş perde da dikir. Ve Ana kuncu dest zanın çen namzeti Kurd veki dice hebun vana jî fam dikim yani saziye Kurdî tu mecburî taşpiştiye herkes gibi gittiğini karibeci hem destek sade İbrahim din. Vî alî da bêguman yani destek gelê Kurd ki hem Kurdê Anatolya navîn hem jî Kurdê her çar parçayê Kurdistan destekê wana hebûn dema zaten kampanya berdewam dikir pir kesî xwe jî me digerî pir kesî Danimarka asteng e ama pir kesî ji roja hilbijartinê sûretê pusula xwe jî ji min re rêkirin ku me dengê xedayê te yani ez wana gera spas dikim ama tu bêjî kî yani evka çend çiqas deng Kurdin çiqas deng Danimarkîne bersiva wê li ba min tune yani wek manî ziman ez dew 6 salin nav partiya Înîsis'in de kar dikime şûbe jî min baş nas dikin endamê Înîsisê jî min baş nas dikin yani ez bawerim zêdayî dengê Danimarkî ne dengê partiyê min hem partiyê min bêguman di nav wana de Kurd jî hene zaten pir Kurd jî endamê partiyê me ne ji alî de bi İngilîzî te bên win-win yani her taraf jî hene li cem me. Her Zayret halükarda kazanç. Yani Zayret rast. müsaade ki az tişte gibi Tamam, brez evet. Mehmet Benli Lmesertke bafke İbo'ye kek Mehmet Lmesertke levir Slaven Hazır tişinni az bir Milan kare ne? Na bavê min du sibe çû ba xwişka min jî li Barcelonayê dijîne ewna çûn ziyareta xwişka min ama xeberak heye em serbafin bavê min jî di nav rêxistinê de Partiyê Dem Partiyê de li Çankaya îlçe xebat dike ew jî velat parêzek e yani serafa min jî wira jî Aleyküm selam. Em Slaven Evet. Hazır tişinni kerem ke zayre. Ama meclis lafı xej bavê Brez İbrahim ra dişînim û spas ji ku li me temaşa dikin. Em dikarin vê aynî vê beşê de dewam bikin. Yani helbet tu berê siyasetmenderê Danîmarkayê, tu vekîlê Danîmarkayê, tu di partiyek sosyalist yani bingeha wê sosyalistê û tabii ki tê berê Danîmarka û her kesî li Danîmarka temsil dikî. Tu demokrasiyekê de bûyî vekîl. Lê mesela me reportajek te min godar kir, te di wî reportajî de got ez ê li Parlamentoya Danîmarka îrade Kurd jî temsil bikim. Em jî bi vê tabii ki elbet pir kêfxweş bûn. Ez dixwazim tu ji bo me û temaşevanên me vê piçkî vekî hinekî vekî tê çawa yani vê temsiliyetê tu çawa difikirî ku dibe dewam bikî, ava bikî yan jî. Ez dikarim du ciya da jevkim yani a yekemin wek vanî ziman yani ez endamek nûnerek vê civakî min civaka Kurdim dema ez di Parlamentoya Danimarka de rûniştim ew wek temsîliyeta Kurda zaten bêguman. Adî jî dalî partiya min e yani Partiya Înîstis'in partiya lîsta Yekîtiyê Partiyek Sosyalist Enternasyonalîst e yani ez hebim jî nebim jî partiya min zaten Kurda re her dem xebatkar e yani cem Kurda xebat jî dikin. Mesela heftê dawî roja Pêrşembe hevserekê PYD Pervîn Yusuf hatibû Danîmarkayê me dawet kir wek partî yani hevalê min Suan Senego davet kir. Yani ji alî de bûy min tiştek ne bi zehmet e demak ez pirsgiriya Kurd dînim ziman zaten partiya min pir min re hemfikîr e ji alî de pirskirî çê nabe dîsa dema dawî de wekta li ser Kurda li Helebê êrîş çêbû dîsa Suan Senego ew pêşeng bû wanê serokê Wezîrê Karê derva kir çend pirs wî pirskirin ji wî alî de ew yekemîn e a duyemîn Kurd wek civaka Danîmarka de jî ewna dibêjin minoritîtin yani em çin bînin mayoritêt heye azınlıkın bi Tirkî dibêjin wek azınlık jî ez dengê wan me mesela rojnamevanên Danîmarkê çend cara min pirs kir got
Bu namzetiye te çi mane bu namzetiye min yani Kurdiyata min ya jî ez azınlıkım ev ne tiştek giringe yani tiştek mi bike siyasetmedarak baştır ne bingehê min yani ne alî etnisitî da ne alî çandî da ama bêguman dema ez parlamentoda hat hilbijartin civanên Danîmarkayê civanên minoritê da yani hem Kurd hem Arab Somalî ku dertibin dema ez wek nûnerek wana tundirê parlamentoda bûm ji alî entegrasyona de ji bandora xeziyê de yim. Yani evna tu bêjin ke li vê civakî ji me re jî heye. Yani mesela bêguman hûn jî takip dikin Avrupê Partiya Necatperast pir pêştak ketine. Yani Danîmarka jî ew heye. Mesela heftê çûnî akademisyenek derket dibe ew Danîmarkê tê bêjin laktose intoleransı. Yani demak tu şîr vedixwî hundirê şîr da laktos hebû kesên heye alerjiyê heye. Tu bê demak alerjiyê te laktosê heye tu ne Danîmarkî. Yani siyaset anîn wê dîmenekê di wê dîmenê da nijadperestiyê din wek faxta te qebûl kirin. Yani boy wê jî hebûna min Parlamentoya Danîmarkayê ji wî alî da jî sinyalek pir mezin e. Mesela partiyê serokê Partiya Nijadperest ew kesek va tiştê vin agahdarî nijadperest dibêjin çapemeniyê da ez hero serê li wana dikevim. Ewna mecbûrî selaf didin min. Ewna dizanin ez jî endamekê wê parlamentoda min ji wî alî da jî qezençê ne. Ama bêguman ez vê dixwazim dîsa dubare bikim kesek deng danê min ne Kurd hene. Yani hemû Danîmarkayê di nav wana de kesê vê kar hene, kesê nixweş hene, kesê belengaz hene, kesê ji sîstêma da ji alî neheqî da pirsgirêk çêbûn hene. Yani ez dengê wana giyome. Wê demê wextak siyaset tem meşandin ez temsiliyata hemû gelê Danîmarkayê dikim. Di nav wana da Kurd jî hene, di nav wana da Arab jî hene, Filîstînî jî hene. Yek ji bêguman demak komisyonek eteyê da rûnim aşkere bûn ji wî alî da jî ew ka min siyaseta min serêkê da ser va komisyona da were meşandin. Mesela partiyê me da komisyona karê der va yani pir carek Kurdara alîqedr dibe Ulrich Polîdîsine hevalek me Danîmarkî dûrde. Ama di nav me de tekilî zêde yani dema mesela Pervîn Yusuf hat ew nikarî teve cîvîna me bibe. Tiştê Pervînê me re gotin min çû pê re got yani min pirskirî vê alî da çê dibin gerek em vê înisiyatîfna bigirin. Ez dixwazim vê bêjim. Gelek spas. Dengê te niha Dengê min hîn ne îvona? Nê. Em ser telefona henî. Tamam em ji temaşevanan daxwaz rûza Na, ez ser telefon te dîzim. Timtûzî bernamê me parva bikin û bibin abone kanala me YouTube'e. Ez dixwazim ji rêz vekîlê me bipirsim encamak ve girtî yani netîcak ve girtî îro li ser siyaseta biyaniyan ya guhartinekê çê bike an na. Evet. Yani em bêguman wek partiyek sosyalîst çapker her daim em li dij siyasetê nijadperest disekinin yani danûstanana me ji wî alî de kes pirsgirî tune yani partiya çapker ya jî partiya nijadperest demak tiştek nexweş bo biyanî gotin em ji bo wê agahdarî jî didin car car serîterin li vezîr jî têxin vezîrê entegrasyonê jî. Ama Danîmarka pirsgiriya mezin wek miwanî ziman siyasetê di demek tu dixwazî pêş da kevî mecbûrî kî ew dest te da yani paş piştê te jî hêz hebe. Mesela em dew yek endamin Parlamentoya Danîmarkayê dew yek sed heftê nehek kes hene. Ez bawerim sed heftê nehek kes da sed pênceyî wana siyasetê ser alî biyanî pir cara siyasetê wana siyasetek rastker e. Yani siyasetek nijadperest e. Tundirê wana da heval biborin hevala sosyal demokrat hene ji wana biborîna xwe dixwazim Partiya Sosyal Demokrat jî ji wî alî da
پر siyasetek nijat perest dimeşine. Adîsa Partiya Sosyalîst Halk Partisi car car pirsgirî çê dibin em dixwazin em tev xebat bikin. Ona pir cara tev sosyal demokrat hereket dikin. Yani wî alî da em bêguman dij siyaseta nijat perest em dixwazin her daim xebat bikin. Ama mecbur kabul jî bikin wek realîst dema zêdetir Partiye Parlamentoya Danîmarkayê siyasetek nijat perest meşandin em tenê manî guhartin jî çênabe. Ama mesela îro partiya me da ez heme wek Kurd dîsa hevalek Tirkiyeyê di nav me de du kesên Afxan hene evna yek Partiya Radikal Venstre de yek Partiya Moderat de hebûna me ji tunebûnê rintir ez bêjim. Yani demak em her çar kes mesela warna li hevalek ew kesê Afxan navê xwe Samîr e partiyek endamek partiyek nijat perest şorek gotibû ez vegerîm Kurdî ez bawer bikim baş vegerinim ve got ki yani dîsa pirsgirî li ser kî Danîmarkayê kî ne Danîmarkayê ve got pisik nawe mange te pisik li axir girêk kir nawe mange. Yani ew wek mina şorek Danîmarkayê anî ziman. Mesela li vê demê tiştek min yekemîn kir el paş pişta Samîra dastîm. Yani min got kesî mafê qetine bêje Samîra Danîmarkayê na Danîmarkayê. Em gî li vê memleketî jiyan dikin, em li vê welatî jiyan dikin. Me îro boî demokrasiyê jî xwe pêşkeş kiriye. Em dibên yani siyasetmedarî belkî serqetê tiştek baş ama tiştek pir zehmet e. Heva zayre jî dizane xebatê xwe zêde ne pir cara wexta te ji malbata te re tune hevalê te re tune tu her daim dimeşînî. Ama va tiştana Partiya Nijat Perest takdir nakin. Boy wana xûna te bingehê te mühim e. Ama em dev jê bernadin. Yani dema wana agahdariya nijat perestî dan em mecbûrî dij wana dastin. Dengê te jî naçû heval deqekî ez ser telefonayım. Teknik gîro bera neyê. Teknik gîro bera neyê. Ez rejî rica dikim Aha dengê mi hat? Na tamam. Ha tamam. Ama والله من نها طالع جبيرا كرمه بقول شيء بقول نها يعني zaten demokrasi ne لسر etnisite çedbe demokrasi لسر حقن mafin merva çedbe merva çedbe لسر vek hevi çedbe لسر denge psikoloji mangeji ciye khaheye fark nake psik ne mecbur be mangeji em servi minake devam bikim yani merit kare multi identitet teji hebben tkari sedised Kurd biji sedised Danimarkalı biji وجبوك مري سياسة تبي ولا تبك zaten دبي مري دبين بتركي دبين benimseme نهاد برام بكردي شيء zaten دبي تبي جواكي خودي دركتنا حس بك يعني mesela ام بيجن نها ام گشتي بنيرن جواكا دانماركا نها ملسر كردي و دخوازيتي كردي ما برسه خزيده كرن لسر جواكا دانماركا ام بيجن گشتي تو politikaya yani ام بيجن ارمانجي تي هيبت حنا تخوازي تشبكي مثلا ام بيجن دما محمد جواك دنيرن لمستكن Arı Danimarka استخدام mesela جاوكي دا دست پی بکن وقتا kampanya هلبجارتنه بردام کر پر تبلی او که جبون صحبت جبون آخافتنه جبون نظام کردی تبیجن چه پانیل جبون yani چند partiya ama nikaş dikir se tişt Danimarka per gringten axaftin ser ve yek politikaya aburi yani Danimarka velat ki per devlemendiye ama devlemendi bize dahi ser 1% mirov da kombiye yani milleti mina min karker xabat ke seberat ve karike devlemendiye wana gor wana pir çuke bêguman Danimarka devletek sosyal yani toplumek civakek sosyal refahiyetê de heye ama dema 20 sala nezik 20 salada ava gidin tere yani partiye rastker partiye ali neoliberal
Evna dixwazin dewleta refah, dewlet civaka refah biçûk bikin. Îro nixweşxana de mesela tu herî demak nixweş bikevî herî car car tu 10 saeta tu pêk hekîmekî were te muayene bike. Dîsa dibistana, qirêşa em dibînin pirsgirî zêde ne. Mesela me 8 sala şaredariya bajareke lê tijinin jî me siyaset meşandiye. Yani ji derda dewletek pir dewlemend e ew pirin, perey pirin, imkan zêde ne. Ama tundirê civakê de pirsgirî jî zêde ne. Yani hem ji alî tenduristiyê de pirsgirî hene, alî îstihdamê de pirsgirî hene, ji alî xandewana da perwerdeyê de pirsgirî hene. Em dixwazin dîsa bi navê partiyê xez bêjim, em wek partî em dixwazin va sîstema çûna alî rastker em bisekinin. Çünkü îro kesê dewlemend pirsgiriya wana tune, wana terin sîgorta xwe çêdikin, dilê xwe xas terin nixweşxane prîvet jî tedavî dibinin. Ema li vî memleketî feqîr imkanên wana tune. Yani ez dizanim mesela pir zarok hene Danîmarkê tiştê wana tin gemayî tune ama ji alî jiyana wana rojanî de pirsgirî zêde ne. Piranî wana dibêjin ansiyete heye, alî psikolojîk da pirsgiriyê wane hene. Ama heta dev 8 salî bûyî mafê te tune herî psikologî yani bêpere. Ji wî alî de jî em bêjin ne wek hevî yani ez bêjim Sverî dibin ûlî yani ji wî alî de pirsgirî mezin in. A din me zaten ser axeft siyasetên nijadperestî ji wî alî de bandora xwe li ser entegrasyona zêde ne. Yani dema tu li çapemeniya Danîmarkê temaşa dikî te bêjî kî pirsgiriyê mezin hene di nav civaka kesên beyanî de. Ema bi rastî tu li statîstîka me dikî belkî sedî nod kes perwerdeyê baştir girtine, îro karê baştir dest wana dane, her daîm di vê civakiyê de aktif kar dikine. Ji wî alî de jî pirsgirî hene. A seyemîn jî em bêjin alî xwezayê de. Mesela Danîmarka dema dawî de tiştek en pir me ser axaftin kirî ew bû kî ew jî ava vexarinê. Danîmarka ne welatî mezin e ama piranî herdê wana ji bo yewkê, bo cotkarî te dixebitin. Cotkarê li vê welatî jî ji destpêkê de heta niha her daîm imkanên wana hebûn işte dibêjin pestisîd yani nîtrat. Demak evna terlê xwe gubre dikin ew nîtrat lê dikin me Tirkiye jî dikir işte azot dibêjin. Ew azota tere avê vexarine dige îro li Danîmarkayê pir dera tu nikarî avê vexartinê bigirî çünkü li bi derê cotkara ava vexarine xerab kirî. Ji wî alî de jî işte tiştek îdeolojîk mezin in. Yani eger işte em nizanin em bawer bikin hikûmeta were darxistin hikûmetek nêzik çapker bibe çünkü ji wî alî de belkî imkanê zêde çêbibin ama dema Partiya Liberal pêş dekevin tirsa min ew e kî him ji alî aborî de him ji alî xwezayê de hem ji alî civakê de işte siyasetên nijadperest pêş de bikevin inkî karê me zehmettir dibe bêguman. Bele. Birêz Ahmet Nizam dengê te baştir bû şewa bû. Nizam dengê min tê bû. Em vê şiroveyê ji temaşevanek me şirovek nivîsandiye em dikarin Dest min bixwînin. ez bixwînim mayî bo ew bike bergî xere. Vay dekanı da ez dibînim. Dakik. Dibînî tamam hînge bixwîne bersivê bide. Eger dixwazî ez Valla ben bixwînim. dakik ez dengê te çû dakik mi de. Eger dixwazî Valla ben dakik ez dengê te çû dakik mi de. Ez dikarim bixwînin ku êku ekranê tu bixwîn. namîjî. Tamam tu bixwîn ava tu bixwîn. Birêz İbrahim li Avrupa gelek parlamenterên Kurd hene. Gelê derfet hene hûn pêşengiya hemû parlamenterên Kurd yên Avrupa bikin û komekê çê bikin û demek pirsgirêk li ser Kurda çêbin hûn dikarin hevra bipirsin
Pırsatê xin Rojavayê Avrupa yani Parlamentoya Kurdayê Avrupa tişkî ûra mesela bi rastî jî dema pevajoyê Rojava em bêjin wek mînak siyasetmenderê Avrupa yani welatên Avrupa zêde deng ji xwe dernexistin. Yani zêde çik nedan vê pevajoyê û însanê me jî pir mağdur bû. Yani çend bajarê me hatibûn dorpêçkirin. Mesela niha tu çi difikirî ji bo vê şîroveyê Erdal bu aşandiye buga bu aneza. Spas heval herdal ji bo pirsgiriya te bêguman yani dema em bixwazin tiştek pêş da bixin yani hem boy pirsgiriya Kurdistanê hem jî wekî din işte va tiştek din anîn ziman pirsgiriya xozayê em bêjin îro işte her rojava navîn şer jî zêde ne işte krîzê mezin jî hene li rê ne mesela İran şerê Trump dest pê kirî îro bandora xel hemû Ewropayê jî dike li dunayê jî dike demek em dixwazin tiştek pêş da bixin bêguman yekîtî mühim e yani Danîmarkayê îro 6 milyonun dema serok wezîrê Danîmarka dere tiştek bêjî bandora we gor hemû Ewropa dere tiştek bêjî kêmtir e ji vî alî de bêguman Ewropa cîkî platformek girîng e partiya me de endamek me heye Ewropa Parlamentoya Ewropa'de navê wî Per Clausen e tekiliya wî hevala me Kurd li Brükselê jî heye car car em tev diaxivin jî Ewkê wî kesê pîra kar dikin jî li parlamentoya cîxê hene wana re jî tekiliya me heye niha komisyona em têk hevin aşkere nebûne ez bawerim hundirê vê heftê de aşkere bibin mi plana re got komisyona yek ez dixwazim tev lê bibim komisyona dibêjin ew komisyona Ewropayê eger mi da cî girt xerse bêguman wê ewkê pê sebebê belkî kesên din siyasetmedara Ewropa jî imkan hebe em evde bibînin pevra tekilîgî jî çêkin ama înisiyatîfek mühim e yani ez tev komisyona bibim jî yan nebim jî va fikrek kirin de belkî wî alî da platforman Kurd Anatolya navîn jî me dikare bigîne hev geres konferansek çêbike cîkê Ewropayê me gî pevdigîne em çawa bikin hem Danîmarka hem ji derdorê Ewropayê hem gîştî em çi siyasete bikin ki pirsgiriya hem Anatolya navîn hem jî her çar parçeyê Kurdistanê pêş da keve. Rastê jî pêşniyarek pir baş e spas. Bi rastî ez dixwazim tenê yani ez jê de dirêj nekim vê em bêjin vê koniyê ama bi rastî yani em pir cara em wek Kurd em di nav şerdanî û pirsgirêkê me Kurda yani bi gelekî meselek komplîke ye ama em mesela xwazayê jî pir girîng e yani welatê me jî ziya dibe em bêjin tarım polîtikayê nexweş hene li ser herêma Kurdistanê jî Anatolya navîn jî ava me jî kêm dibe û şînkayî kêm dibe dar û em bêjin tarım Daristan kêm dibe xera dibe yani ev jî siyasetek ye mesela hebûnê tunebûnê ye û ji bo ku em hertim bi şer re em ketinî yani çikî em vê alî jî ji bîra dikin ez hêvî dikim yani ev pêşniyara te konferansek ûro çê bibe ev pêşniyarek pir baş e fikrek pir baş e em dikarin hemê vê bînin bîna xwe pêşa rojê de hêvî dikim em konferansek çêkin bahsaba tişna hemiya bikin û ez dixwazim şîrovek di du yê dinê baş hebûn em wan dikarin bimînin rêjiya me ev derviş biçen nivîsandiye Sayın İbrahim Danimarka toplumunun ya da toplumunda göç ve kriminaliteden dolayı hassasiyetleri vardı. Haklı ya da haksız ama var yabancıların da buna karşı bir hassasiyetleri oluştu. Siz bu denge siyasetini becerdiniz. ez dixwazim tiştek şîrova bikim yani va nepirse wek tiştek gotî eval derviş gotî İbrahim anka min rehmetlik me ra digot İbrahim ez em pir navî İbrahim hes dikim zaten spas bûyî ewka te bûyî gotina te bêguman yani Danîmarkayê siyaseta nejatperest hene car car em bêjin tiştek ew na dibêjin rastî jî têde hene yani
Civaka Danimarka'da her civakede heye nav kesi beyanı da perskiri hene yani hem kontrola sosyal kontrol heye kriminalite heye car car keçê wana imkana xe qesî kesê lawkê wana tinane ji walî de piskirî hene bêguman em mecbûrin kî tiştê vin re çavê xwe negirin yani piskirî çî jî em navê we rast bibêjin wê alî de piskirî tune ama piskiriya mezin ew e kî Danimarkayê şoreke dibên giya teşiyekê re derbas dikin yani ew natibên şêkî re derbas dikin rast e piskirî hene ama mecbûrin ki em proporsiyona ser dinin bêjin çend kesin yani bana 105'in 109'in yani ji walî da mühim e ki em tiştek nû jî were gotin ez her daim vê difikirim rast e belkî fikrê me cuda cuda bin ama dema mirov hev dige hevde dîbine çavê hev mêst dike tiştek cuda çê dibe mesela Partiya Nijadperast herin encamê hilbijartinê mêskin piranî deng ji ku dergirtine deng ji ciyê Danimarkayê li derê kesî beyanî negirtine çünkü li derê diyalog tune kontak tune fekrê ramanê wana da kesê beyanî gî kriminalîte ne gî pirsgirî dilbane çünkü evna süretek çapemeniya Danimarka'da dikirin ji walî dimeşe yani demak kontak tene bu diyaloga te nebet fikrê te da jî fikir ramanê te ji ser wê avratibin ji wî alî da mühim e kî ev di bibînin ama ez dixwazim tiştek dijî bêjim yani va tiştek pir giring e ya mesela car car demen Parlamentoya Türkiye jî hene demak ewna ne fikirbûna ewna lev jî texin qelem jî tavê nehev kase jî tavê nehev av jî tavê nehev bêguman birey siyasetek yani medenî jî heye siyasetek demokratîk jî heye ew kesê pir cara tiştê nijadperast dibêjin dema mikrofon hatin girînî wek hevalan telnêsik de dibin te re diaxivin ew jî tiştekî mühim e em yani mecbûr bînin ziman ez bêjim va tişta ne bawerim her derê Ewropayê heye mesela İngiltere tiştê bin tune ama Danimarkayê kesê nijadperast jî kesê sosyalîst jî dem hat demê ewna li masekê rûdin tev ev nan jî dixwin henekê xwe jî dikin ew jî tiştek pir girîng em mecbûr bêjin Rast e. Spas. Bi zehmet dixwazî dengê min heye bo dengê min tûzî bu dengê min navîze dîsan ez de em vê şîrovayê ji Ehsan Xelikan hatinî bixwînin. İbrahim Hemal'a bir sorum olacak. Orta Anadolu Kürtlerinden güzel bir yürek olduğunu belirtmek isterim ve vekilliğini kutluyorum. Sorum önümüzdeki süreçte Kürden Anatolya Navin ile ilgili ülkede olsun veya Avrupa'da olsun kendi partisinin inisiyatifini kullanarak bir çalışma içinde olmayı düşünüyor mu? Yani bir taybeti ser Kürden Anatolya Navin. Hare yani Kurd Anatolya navîn destpêka pêkena de heta na her daim heta dest me batî ez tevlê xebatî wana çalekî wana jî bûm bêguman demak pekan inisiyatîfek bigire imkana me jî zêde dibin em tevlê bibin yani wek partî mesela em nikarin bêjin boy Kurd Anatolya navîn vê tiştek pêşda bibêjin em nikarin boy Kurda jî bêjim demak em bêjin em tiştek pêşda bixin mecbûr civakê hemû Danîmarkayê bifikirin berwê jî me bernameyê we da nîqaş kir heval zayranî ziman av mesela av xoze hebûn nebûna me wek dîtina min ziman jî hebûn nebûna me ye ji wî alî de mesela em dikarin bêjin înisiyatîfek heynin her derê Danîmarkayê ji bo zimanê zikmakî zimanê Kurdî qurs çêbibin ji wî alî de eger finansiye ya jalî aborî da piskirî çêbibin em dikarin dema îstîşare bûn jalî aborî da wa tiştanan pêşniyar bikin em bêjin komûna da şaredariya da gerese mecbûrî dewlet viqes pere bide kî mamosta bigirî lokal bigirî ew yek adî jî yani euro siyasetmedarê Danîmarkayê wek Kurd ez tene neme ez dixwazim hêj bêjim mesela şaredariya da çend hevalê ne mesela partiya me da
چند کسانه هوال فتی هیا هوال نجلا هیا سلیم هیا دیسات حرمه در دور کوپاناگا ده هوال گül هیا اما پارتیا دیجی اندام وانا زیدانه گرس کرد دانمارک سیاست دمشن یان شهرداری آجی پارلمنتوی گرس توف خبات جی بکن از تقاضم مثلا بینم زمان inisiyatif ekete bejin inisiyatif Kurdish Forum yani grubek dostan ajdi navdeme çen kesavalava az dema davime civin kirme go geres ve kesi şaradariye Danimarka'da kar xabat kin ama tevle vi inisiyatifi bükün yani pırtıştene اون جوک دزانن inisiyatif زیدنه فکر زیدنه اما دماغ تو وانا ببی به کار ببینی گرس لازمه کی کسی هبه مروجی هبه فکرم ما دا inisiyatifه نها اوه کی هم تقازن کسی ما هات هلبجارتن شارداریه دانی مقیده اما تشتک اکتیف گروهک اکتیف رولک اکتیف بیدن کی اونا جی شارداریه خدا هر دره دانی مقیده کار بمشن اگر فکری و هبن جی yani siyaset madar her tişki nizanın fikri ve hevin emci tkazın jwa bibizin mesela karın mirabbin ifsinin bejin fikir ekme heyem tkazın işte bajarı khat vat ştana peştafın imkanat hep marali karbikin ev boy mu kazanç yani gelek fikre mehene eme peşeroje de işte peşniyar bıkın brastici ev gotuna tay li ser merid ve organize bibe yani aslında li dünya hemi venge li Avrupa jivenge nav partiya da jivenge hatta organize nebi vak akademisyen jî em bêjin vek zarok jî vek partî jî vek Kurd jî rehistine xwe dur bisekînî yan jî tu nekevî yani tu organize nabî bi hevra quvveta te jî kêm dibe Naha Ibrahim Benli ji mer sembolik e naha em bêjin gavik e ama divê em jî wek Kurd organize bibin û pêşniyarê xwe siyaseta ku em dixwazin daxwaziyê xwe bi şekilek organize binin ziman kanalize bikin mesela mer dizane ku çend lêkolên çêbûne zarokek nêzik rêxistina bûnî ketinî nav kursê Kurdî zimanê Kurdî yan jî êdin ferq nake pêşerojê da hîn em bêjin çika wan jî baştir dibe hem ji aliye sağlıkê da hem jiyana wan hem tekiliyê wan hem xwendina wan karê wan yani organize bûn baş e ji dixwazim vê bêjim ez dixwazim lê tişkî lê zêde bikim roja îne roja cumê malbata min nêzik yani xuşka min qîza min birayê min wana ji min re sürprizek çêkirin bo hilbijartina min partîke biçûk çêkirin Ti partiya da qîza min ê mezin teve xuşkê xewe ji axaftinê kir vê axaftinê de got ki pir ser min bandorê xwe zêde bû got te him bingehê me pir me nimnan te him jî qanat dana me em firnî dema malbatê tê bingehê xwe tu bi zarokê xwe dî dînkî ji we zarokina natirsî ji alî de jî rexistin pir girîngên kîstin ber wê canî ziman pêkan misyona wana pir mezin e îro di malbatê civakê Kurd da tu zarokê xwe bingehê wana berxî çêrokê kalpîrê wana berxî ez bawer nakim ewna rota xwe şaş bikin ez sedî sed ez bawerim kî ewna tim riya doğru bibînin kesê teve krîminalîte dibin kesê teve tiştê pîs dibin ewna ji dayîkê xwe de krîminal natine dine ama demek bingehê wana nebû demek dîroka wana nebû ewna riya xwe şaş dikin ji wî alî de jî yani misyona we ji zêde ye ez bêjim ew ka we jî pir e göreva imkana we jî zêde ne az ez jî aynî wekte difikirim eger zarokê ku xwe nas xwazim kirî tiştekî bipirsim îbo îbo Kerem, telefon bigire tiştekî bipirsim tamam bêje te got nam mi bilserê girtî telefon te bû te got eger ku pêkan ew bike em eval deqek tamam bê ez gule te tirim Niha te got eger ku pêkan inisiyatif bigire ez em dikarin bi hevra tişta bikin niha tu wek tu jî dizanî li Danîmarka peywetî jî lî Skandinavya li Îsveç li Norveç
پرسکریک جوانان کرد هنه و کردانا جی تایبتی جی کردن آناتولی ناوینن هینگ دهونی ده هفته برور ایسویچ خوردکی ده 7 سالی هاتا کشتن جی ایسویچ دا دو مریلی تنه تنه لوی داره مریک تکشنه ترنه yani prskrêge ciwanên Kurd hene Kurdên Anaçolê navîn me jî berî wê ve pêşniyar kir li Danîmarka me hem ji polîs ra hem ji belediyê ra me got wek pêkan wek terefa Kurdên Anaçolê navîn em dixwazin hevra bişkolin kar xebat bikin tu vê prskrêgê ciwanên Kurd çawa dibînî û çi bibe ku em çareser bikin erê yani wek te janî ziman برخستن بوین وقت پکان وقت سازی دن هلبت او که تشکر که مزر سر بکه لی جواکا کردن آناتول نوین که لی اسکاندیناویا تبای اوروپا دجین ام چه بکن که ام جوانن خواه جوی بلای خلاص بکن و یک جبر که او که از پرسا که دیج بپرسم پرسا دیجی وقت زانی اوروپا نفتا آلیگری راست پر پیش تا چو اره ام دبینین لمجارستان گوهرتنک چه بو لی هیچ ندیاره او سیاست اکتوبا بمشه چه لازم اکتو ام سیاست لأوروپا به گوهرتن دیتونا تا چه لازم اکتو به سپاس مانا بسن چوی گاوه Spas. Evet. Yani pırskriya civana Kürt aslında pırskriya civana civakye da ne cudadır. Git evde gire dayı. Vatiştek tani zaman Danimarka pırte ser axaftin mesela dama davi cinayet jali kriminalite de çe dibin ev pır civanın svêrê têne. Yani kesek virê naxwazin destê xepûnê bikin terin 100,000 200,000 tidin ciwanê Swêde jiyan dikin evna pir aqilnî jî ez bawerim dev 4 salîne 15 salîne boy 200,000 têne yekî qetil dikine şiva terine. Bersiva pirsê te bersivek dirêj e çünkü imkan tineke em bêjin vê bikin her tiştek çareser dibe. Destpêkê de ji malbatê de dest pê dike. Eger tu wek dek bav tu xwedî dernekevî tu zarokê xwe bi bingehê wana naskirin nedî zaten pirsgirî zêde bir dest pê dike. Ew yekemîn a du demak malbat imkana xwe nebûn paşpiştiya zarokê xwe bikin yani qirêşe de bigire heta dibistanê yani dek bav hêne zimanê wana tune ne ew nizanin zarokê wana terin sinifa çenda ew nizanin hal û wextê wana çawa ye ew nizanin pirsgiriya wana ti sinifê de hena tune ne ji wî alî da jî pirsgirî hene. İşte li wê demê dewleta sosyal görava dewleta sosyal pir mühim e. Yani wek tu ji zanî Heval Ehmed tu ji nav vê civakê de tu zanî vî memleketî 20 salin 25 salin ez birim tundirî 25 sala de siyaset wek siyasetek liberal tê meşandin. Tiştek em dizanin bandora xelser civana dike her tiştek qut kirine. Yani te civana çing ji kriminalite dûr bixî te ya wana tiştek pêdî çandî kultur pêdî ya jî aktivîtek pêdî ya jî karîkî pêdî ewna ji van tiştana dûr kevin. Malbat zaten halê wana berçava pirê piranî malbatê wana ne ziman dizanin ne xwe jiyana xwe dibin dereke baştir. Wî alî dewlet mecbûr e alîkarî bike. Yani dema malbat imkana xwe nebûn dewlet devrê keve. Ez mîneke pir çûk bidim pir dirêj nekim. Serederiya her li wê alî kriminalitê da pirsgirî zêde bûn. Yani civan hebûn esrar difiştin, civan hebûn evde kêr dikirin. Me gokî em dixwazin va tiştana çareser bikin. Danîmarkayê ewkek heye înisiyatîfek heye vê re tên SSP yani sosyal ewek polîs û mekteb ve her tiştana pevdera koordîne dikin. Metwir da kesek SSP de dixebitin me dabl kirin. Yani me gokî hûn 3 kesin û na 6 kesin. Heta yekê nav wana da xebat dike dudiyê xwe jî Kurd in. Yek Bilal ji Kelesene hevalek dijî heye ew jî ji gundî Bulduq e.
Mesela xebatê wana niha bersiv daye. Mesela her leve nekem bêjin kriminalite xelas bîye ama pir kêm bîye niha. Çünkü evna yine dibistanê de mektebê de pirsgirî dest pê dikin evna terin ba ciwanar alaqedar dibin hineqet herin ciwanara kar dibînin hena dibin dikin pratîkê. Va tiştana mühim ama gorwê jî gere siyaset were guhartin ez bersiva pirsatê dî jî bidim a duyemên çima Awropa siyaseta nejatperast pir pêşteketiye yani em li Amerîka jî aynı tiştek dibêjin dema neheqî zêde bû ya jî em bêjin ewik dewlemendî zêde bû di narê civakê de hinkê tiştê vin jî pir pêş da dikeve. Mesela Danîmarkayê em bêjin wek ez dibînim pirskiriya kesê beyanî kesê Müslüman ekserî bê wek Tirkî dibêjin günah keçisi. Yani çi pirskirî li Danîmarkayê çê dibe evna dixwazin cîla bin teslîma Müslümanekin testê kesî biyanî bikin. Ji wî alî de şitî heye. Yani eger tu dixwazî tiştê vin yani siyaseta nijadperast deriya wana bigirî mecbûrî tu lazim e kî devleta sosyal pêş da bixwazî tu mecbûrî kî alî aborî da tiştê wan pêş da bixî. Mesela Danîmarkayê dewleteke dewlemend e îro kes hene Danîmarkayê mav îmkanê wana tune kiriyê xwe bidin, kiriyê xwe mala bidin. Malbat hene dayîk ma zarokê xwe nam bixe diye tere ji ilacê xwe qut dike. Yani va tiştek pir ecayîb e va tiştana uçurum zêde bû wê demê nijadperestî jî zêde dibe. Mesela Amerika Trump çima pêş deket got kî işte kesê Meksika tên welatê me xerab dikirin pêş deket. Li virê jî li ser Müslüman tiştê hûn tê meşandin. Ama evna jî dizanin em jî dizanin dema tu dixwazî di civakê de pirskirî çêbûn tu çareser bikî bersiva wê ne nijadperestî. Bersiva wê polîtika sosyalên polîtika aborî ne. Ew jî lazim e kî siyaset were guhertin. Bo wê jî berxedam berdewam e Heval Ahmed. Ez dixwazim belê zêde bikim hinek pirskine Taqekî dengê te nemin. gerek tune tu bibizî tê tivir da bibizî bibize tu jî. Hinek pirsin dibêjin îbo ji kijan gundiyê ji Kuderê îbo ji Bûmsizê ye girêdayî Haymana ye. Haymana jî îbo serbilind in dibêjî vekîle me ye em jî wek Kurdên Anatolî navîn wek pekan dibêjin vekîle her kesekî ye li vê derê me got ez vê jî bêjim kerem ke zahîre. Spas em aslında hêdî em dikarin pirsê xê dawî bipirsin. Bernama me saetkê zêdetir dewam kir. Ev şîrovek heye ev bayram parleyan ji gundê min e merivê min e jî û nivîsandî gotî ez israf dikim bayram işlere. Umarım sevgili Bove Partisi en fazla soykırımını Danimarka parlamentosunda gündeme getirip bir soykırım olarak tanırlar. Bunu bir soru olarak sormak isterim. Tamam. Em mesela gelek ivalattan Avrupa devam dike yani. Gelki Kurji vi ali da lo bitkin. Tu çi de fikri ji Bove? Ere ewk yani ez heval Ahmed heval bayram li spas dikim. Heval bayram ji dema hilbijartinê jî pir destek daye min bo wê jî ayrîten spas dikim ji wî re. Hecî Akman piranî û nas dikin ew ji Kurdek e ew li Norveçê Bergenê jiyan dike ew dibe çima Yahudî pêş deketin ewana dibe êşa xwe bîr nekirin. Demek te êşa xwe bîr nekir te êşa xanî bîra xwe wê demê tu pêş da dikevî. Li ser Kurda qetliyam pir zêde çêbûn. Enfal yek ji wana ye Dersîm heye, Roboskî heye, Helepçe heye. Demekê hevalek me hebû Kurdê Süleymaniyê wî înisiyatîfê girtibû. Bu qetliyama Helepçe heta demekê me hundirê parlamentoda konferansek jî çêkir. Mirov dikare mesela dema imkan hebe her partiyedeki nûnerek davet bikî konferansa çê bikî bêjî kî dawî vî konferansî jî em dixwazin deklarasyonek ava bikin. Di vê deklarasyonê de jî em bêjin mecbûren kî hikûmeta Danîmarkayê qetliyama Enfalê wek qetliyamek qebûl bike. Wek min gotî
dema ez bu komisyona da kar bikim, ez soze ve bidim, ez peşengi ve bikim. Dema eksper ne bumji, havale me berpirsiyara ez dikarim vatiştana bilim zaman. Zaten vatiştana dem car am tinin zaman yani bermiji hem Nikolay Williamson hem Sansona Gojbiali da xabat kirne. Ama lazım ki hem diplomasik çekin. Jüali da jî car partiye Nijat Perast me gotin partiye çapker. Ona car mer Ali karîj dikin. Mesela dema Erdoğan ser Rojava êriş kir Dansk Folkeparti partiya gelê Danîmarkayê wana wî demê destek dana Mehmet Meclîsê da deklarasyonan qebûl kiriw di ji Erdoğan êrişê ser Kurda. Lazım e ki em alyansa bigerin bibînin dew yek meriya em tu dere nagên ama em bawerin ki xebatê em di parlamentoda bike berseva xwe bigirin. Rast e. Eger ez şaş Ibrahim'in masakîra Helepçê li Swêd qebûl kiribûn bawerim li parlamento. Em hêvî dikin ev li heme Avrupa welatên Ve Avrupa bugün qebûl ez kirin. cevap İboro. Tamam. Bulduk Sarı Şirovek Nevisandiye. İbrahim arkadaş, Danimarka parlamentosunda isterim ki devletimizdeki olmayan adaleti, hukuksuzluğu dile getirirsen iyi olur. Ahim kanunlarını yerine getirmelerini dile getirirsen sevindirici olur. Teşekkür ederiz. Ederim. Evet, spas haval bulduk. Şeye girersem, ben hiç müziğe çağı Türkçe kır hava. Perskiri Türkçe bu dersi cidden. Kürdi dersi bedim. Kürdi ders bedim ama Kürdi tava. Despeke da nizam tabis nebis, despeke da go Komisyona Avrupa'ya heye, çan komisyona ne est, wana da cib bigrim, wana yekici mi go Komisyona Avrupa'ya, ez dama tüve komisyona da endam bim boy meji tişt kolatı be, hem Andre Danimarka'da hem Avrupa cemaatistana binin zaman, reknakırna me dış Türkiye ne hakil Türkiye çedibin hem her daim tinin zaman beguman mesela çend cara Parlamentoya Avrupa'da bu hem Demirtaş hem Figen Yüksekdağ kesên diş ve politik bindestkirin me vatiştana binen zaman Pervin Yusuf dema davi hat qala Awkê kir got ki bu mesela îrol Efrînê çend malbat vegerîna welatê xe ama serekaniye tiştê wî tune çünkü înê keşê çetê Daişê çetê terorîstê İslamîst Erdoğan destekledi ona lûrin ona derna terk nekirin. Dema mesela parlamentoda qabatek bikin wana yek jî ew e em bêjin ki hikûmeta Danîmarkayê destek didin colanî ji wî re peren zêde dikişinin ew jî mecbûrî kî sozeyek dayînî bîne şûnê ew yek jî ew e kî kesê me serekanî vegere welatê xe. A di jî dema ser ewkê Halepê êrîş çêbûn li wirê nêzik gotina Pervînê 1200 kes yînê bindest e yani der sîstema Sûriyê de boy azadkirina wana jî em xebat bikin. Bêguman neheqî zêde ne her çar parçeyê Kurdistan nav Türkiye jî pirsgirî zêde ne ama İranê jî zêde ne yani li wirê pir cara em nabîzin çi çê dibe rojhilatan rojhilatê jî pirsgirî mezinin. Heta dengê me geşt dest me ba çê hez bikim ama wek hûn jî dizanin siyaset car bîyo awayî dimeşe tu nikarî tenê dunê zeb bikî tu mecbûrî alyansa çê bikî car jî tu çend sal ser xebat bikî ki tu encam bigirî ama bêguman ew soza ez bidim wê dest me ba çi war ez bikim. Spas her hebîn. Evet, Mehmet Gezenci Şirovek Nevisandı bu. Şirovek yani Pırsık Nevisandı bu. Ji bo gel hemiye, ji bo yaz xwazim me jî bixwînim. Halk diplomasisi anlamında nasıl bir çaba içinde olacak? Ji bo te gotiye. Ere. Eval Mehmet partiya me Zam, ister sivil örgüt vesaire tiştîro. Ere rast. Bersiv bidim yoksa wek dişte ki? Kerem ke eri beri bersi güzel. Partiya me
yani bingê de partiyek zaten dibêjin qaşqo yani bingehê civakê de tê. Mesela partiya sivîl toplum ona kar xebatê wana her daim em di nav da hem endamın hem jî xebatkarin. Mesela komisyona yek mixastiye ez tê de xebat bikim komisyona îstîtamê. Çünkü ben nêzik dew salin Danimarka ser îstîtamê kar kirî. Demek ez ketime komisyona ez nikarim tenê her siyasetê bimeşin. Car mecburim ki ez herim hem saziyen jî alî de kar dikim ve xebat bikim. Zaten demek duatê dibijardin hece tune tu li wana bigerî evna zaten te digerin. Mesela mailê min nêzik 2 heftan dest pê kirî. Piranî ji me re dinivîsînin tu bê em dixwazim te re hevdîtinek çekin qawekê bixin. Yani ji wê alî de halk dîplomasî zêde ye pirsgiriya mezin zaman e. Her daim imkan tune tu her keskî re biaqifî. Ama tiştek hebe ji alî Pkanê de ya ji alî ez bawerim Heval Mehmet ji alî Kurda de dipirse dîplomasî her dem ji Kurda re zaman ez mecbûrî çêkim yani. Sabit. Nizam ez bipirsim tu bipirsî Wala Ahmed daqetî. pirsgirêka dengê heye yekî nivîsiye tê dengê de bûye mikrofona de bûye mikrofona hesû walê destfirek mikrofona hesû çirbiye nizam ama em êdin va bû saetek zêdetir em bername berdewam dikin em hêdî dawî bînin ez dixwazim li dawî ve bipirsim li Danîmarka biyaniyek Danîmarka dijîn ji vira şinda polîtikayek ve heta îro meşandî yek te dîtî yek li saha Danîmarka te meşandin tê tu guhertinekê çê bikî an jî li ser programa partiya xwe hûnê bimeşînin. Tu çawa dibînî heta em bêjin siyasetek li ser biyanî te meşandin. Mesela te janî zimên gavê din got her seçim tun hilbijartin tun Danîmarka taybet em Danîmarka ez bîm wala te dijî wengin partiya Danîmarka ya weng meskî sanki ew tu probleme ditunan tane problem biyanî ne er em dizanî sayêk reyê bigirin êve dikin ama rastî da jî pirsgirêk jî hene yani em niha dibînin mesela dixwazin tevaya Ewropa Kurd Sûriye êj ve hemwelatî Sûriye bişînin vegerinin. Yani hûn çawa difikirin li ser ve siyasetek li Ewropa tê meşandin. Me pir dirêjkir. Dengê te çû erê min pirsgiriya te pirsa te hêna ez bersiv bidim. Min wexta bernama dema hilbijartin berdewam bû ji wanî ziman Danîmarka ji alî biyanî de pir tiştê axaftin gor dîtina min du tiştê girîng hene. Ew yekemîn mafê dengdayînê yani nasnameya Danîmarkayê îro pir bi zehmet e. Ji wî alî de zaten me programa partiyê xwe de ji nivîsandî tiştek em yekemîn demak em koalîsyona de cî bigirin yekemîn em bînin ziman zaten istişara em hikûmeta ve dikinî partiyê de dikinî em tînin ziman tu bîn ciwanê li vir hatin mezin bûnî geres mafê wana nasnameyê pasaporta Danîmarkayê tesek qolattir bibe. Yani îro pir bi zehmet e demak nasnameya Danîmarkayê bigirî ew kesana li vir hatine dune Danîmarkayê zêde bîtir tu der nizanine zimanê Danîmarkî diaxivine terin dibistana Danîmarkî ama dema hilbijartin çê dibe ewna mafê xwe tinekî dengê xwe bidin. Ew yekemîn a duyemîn jî Partiya Sosyal Demokrat ew çend partiye din ewna dîsa ser beyanê tim dibêjin kesê krîmînal dema wana cezayê wana hepsê xelas bû em dixwazin ji welat derxin bikişînin welatê wan welatê din. Na pirsgiriya mezin Danîmarka dixwaze wana ji welat derxe ama konvansiyona mafê mirovan menschenrechtliche konvansyon ew ji bo vê pirsgirî çê dike ewna dibêne em konvansiyona xwe derxin yani konvansiyona mafê mirovan xwe derxin ji bo wekî qola bibe em wa kesana ji welat derxin. Hem boy wana hem jî boy kesê din mesela tiştê din Danîmarka mesela ewna çima destek didin colanî şara ewna dixwazin penaberên Sûriye jî bikişînin Sûriye.
Dijvat tiştana me gotiye yani demek hükümet jali konvansiyona da alê mafê mirovan da gavê şaş bavê destekê min wana tiqede. Yani hebûna me koalîsyonê de wek garantiyekê ji bo mafê mirovan e. Ve gidem çi bikin yani tiştek aslında em piranî dikin pir cara danistanına me yani demek Partiya Nicat Perest ya Partiya Sosyal Demokrat tiştê nexweş dibêjin kes dijî beyaniye mecburin ki em bêjin ki va tiştana nerast in. Mesela kampanya me hilbijartinê de me çir kir heval gül jî tevê bû kesê xestexana da nixweşxana de kar dike me çû pênce kes kom hev kir me got işte Danîmarka nixweşxane ser vana terin. Tiştê vana bence tiştê vin jî pir bandora ser rêya giştî tibe li Danîmarkayê. Demek dibêje ki îro li xweşxana da beyanî kar dikin. Taksî beyanî dajin. Karê paqijî beyanî dikin. Gal pîrê me beyanî terin xizmetê wana dikin. Em mecburin ki bi dengê wana bin. Her daîm bêjin ki polîtikek şaş e û welat jev vedqetin ew welat dixelînin. Car siyaset tiştek wengekî tu tenê dime ama tu axaftina xwe şoraşiya xwe ya jî tekoşîna xwe tenê jî berdam dikî. Bazen car tu encam nagirî ama car tu bandora xwe li ser tiştek din dikî yani em jî ji wî alî de dev jê bernadin. Spas. Rastî jî aslında dîrok her tim jî bi me dinmîne ku yani gruba dervayê civakê bihêlî bi ferq nake bi kijan alî yani dibêjin ya segregation bi İngilîzî çi qas gruplaşma çêkî ew qas ne baş e ew ka dirêj da sürêca dirêj da ne baş e lê dîsa jî dîrok her carna xwe dubara dike mixabin. Ez dixwazim pirsek dawî bipirsim dûra em bername xwe xelas bikin. Ez dixwazim bi tiştê bipirsim. Em bêjin li welatê Ewropa hemî Kurdê ciwan jî hene, Kurdê mezin jî hene. Ê ku dixwazin siyasetê bikin hene, ê dikin hene. Ji bo ku cikî baş di partiyê xwe dibigirin ya jî di organîzasyon kijan de bigirin tu pêşniyarê te hene ma çi bikin yani ji bo ku pêşkevin? Yani ez dikarim tecrübe xwe parve bikim. Belkî pêşniyara min mezin ew bibe. Ziman ber her tişkî de mühim e. Yani dema ziman nabe boî kurdiyatî jî wîne. Zimanê vekê me zimanê xwe pêş dakin. Pêşniyara min ew mezin ku der ewik bibe, sazî çê bibe, ku der imkan hebe endam bibin. Yani dema tu tevlê tiştî bûyî hem ewqata alaqayê te zêde dibe hem wek şahsî tu xwe pêş da têxî. Mesela dema zarokê min tûçûn qirêşe ez tevê civaka ew kedim grûpa komisyona dêk bava dabûm. Tevlîbûna min bûyî tişta du tişta û min hem digot ez zimanê xwe pêş daxim hem jî ez bi zarokê xwe re zêde alaqadar bibim. Sayê wa tiştana da min zimanê xwe pêş daxist paşê demek ez bûm namzetê şaredarî jî ew kesek me ti komisyona de nas kirin gî dengê xedana min ez hatim hilbijartin. Eger alaqayê wana hene wana dixwazin siyasetek de cî bigirin dikarin xwe namzet bikin ji şaredariyê de dest pê bikin ew tecrübeke pir girîng e hevazayî tu jî dizanî komisyona da pir xebatê mühim çê dibin tu wir da ew milak akademiyek e yani tu dikarî him ji alî polîtîk de alî ziman da alî argumentasyona de xwe pêş da bibixî. Eger hey sala me şaredariyê de xebat nekir ez bawerim îro di Parlamentoya Danîmarka xebatê min teskî zehmettir bîbiyo bine. Ama tecrüba min hey sala ji min re wek em bêjin rehberek, wek kompasek ji min re. Ez dizanim çi çawayê dimeşin, ez dizanim demak tu tiştek pêşniyar bikîn tu çin herî alyansa bikî ya jî tu çin ser tiştîk îstişare bikî ew tecrübeke mezin e. Xendam bimînin eger hûn dixwazin xetpartiya me de endam bibin ez jî ji we re pêşeng bim derî lazim in jev kirin ez jev bikim. Lazim e kî îro Parlamentoya Danîmarkayê de sed heftê ne cî hene
وقت مگوتی 4 کس بیانینه گرد تا استاتستیک هم اسکر بلکه یورو لازمه که 20 کس بیانی بین جبویه لازمه که اول پیشنیار بکن نامزد بکن که پیش رو جده بین 10 کس 20 کس 3 کس براستی جوانگه و اجی وقت دفکرم yani kare belediye destpêkirine pir baş e û mere nehewce ne mecbur pir tişta jî bizane mere dikare bi gavê çûk çûk di nav keve berî çi dizane bi wê tevlê dibe belkî pir tiştê mezin nikarî bikî ama tiştê biçûk biçûk tesîrê li ser dibistana li ser riyê te li ser trafîkê li ser tiştê wiro gelekî tişta mere fêr dibe te me wê dike ejî aynê wê pêşniyar dikim û em pir spas dikin ji bo mêvantiya te îro ji bo ku tu beşdarî bernama me bûyî bi rastî ez bawêr dikim te hem qezenca bidî civaka me Kurd gelê me Kurd hem jî bidî civaka Danîmarka em te carek din jî pîroz dikin Birêz Ehmed tu dixwazî tişkî bêjî Erê ez jî dixwazim bêjim em spas dikim ji bo beşdarbûna İbrahim ku beşdarî bernama me bû me jî Nengi Ahmet eval nemin gerek tune aslında tu bisekine neyse yani em jî pir baş bûn wek pekan ku natemin ku me Birêz İbrahim vekîlê me Kurd û Kurdên Anatolê navîn me da naskirin û bernameka têrî tijî bû hem ji hêla hêjmara beşderwana jî xuya dike em ji her kesekî re spas dikim dibe ku heval silava dişînin em silava jî dibînin lê em nikarin bersivê bidin em giyo silav dikin em gehiştin dawiya bername heta bernameka din bimînin bi xêr û xweşiyê de ez û tiştek din ez bêjim berê em bigirin ji bîran nekin kanala me YouTubeê bişopînin taqîb bikin û Facebookê jî me bişopînin taqîb bikin û programê me par bikin ku em jî bikarin dewam bikin û mêvanê hêja tev xwe bikin. Spas, êvar baş. Evar baş